Ev e çar roj e şer û pevçûn di navbera çekdarên rejîma Esed û alîgirên wî û çekdarên Artêşa Azad û Rêxistina Cundul Aqsa li gel hejmarek ji grûpên din yên çekdar li gundewarên Bakurê Hemayê berdewam e ku di rojên borî de çekdarên Artêşa Azad çend bajarokên stratejîk wekû Hilfaya û Soran û Mesasnê û Elbuweyda û Tîbet El Îmam li gel hejmarek ji rêgiran kontrol kirin û ji destê rejîma Esed derxistin ku îro jî heman çekdaran gelek rêgirên çekdarên Esed desteser kirin wekû rêgira El Gaziya û Segnet El Metahin ku dikeve başûrê rojavayê bajarokê Meerdes li gundewarê Bakurê Hemayê. Her li ser rewşa gundewarên Bakurê Hemayê ji aliyê xwe ve balafirên rejîma Esed li gor alavên ragihandina bi ser rejîma navborî ve operasyonên himbiz li ser dever û bajarokên ku hatine kontrolkirin ji aliyê çekdarên Îslamî ve kirine. Li ser wan operasyonên rejîma navborî Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku bêhtir ji 17 welatiyan jiyana xwe ji dest dane. Çekdarên Îslamî yên ku ji Artêşa Azad û Cundul Aqsa û Artêşa El Nasr û grûpne din çekdar pêk tê bi moşekan armanca balafirxaneya Hemayê ya leşkerî kirin. Her wiha armanca bingehne rejîma Esed li çiyayê Zênil Abidîn û derdora bajarokê Qemhana kirin û di encam de hejmarek çekdarên rejîma Esed hatine kuştin. Li gundewarên Şama paytexta Sûriyê li Xota Şerqiyê şer û pevçûn di navbera çekdarên rejîma navborî û grûpên opozisyonê de hatin rûdan. Di encam de du tankên rejîma Esed hatin têkbirin. Di heman demî de çekdarên rejîmê êrişî çend bingehên grûpên Îslamî yên bi ser opozisyona Sûrî ve li derdora bajarokê Herestayê kirin û di encam de sê çekdarên Îslamî jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarên Bakurê bajarê Hemsê jî balafirên şerker operasyonên esmanî li ser bajarê Restin û bajarokê Xirnata û Im Şerşûh kirin û di encam de welatiyekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek sivîl birîndar ketin. Operasyona esmanî li ser gundê Zehferana jî hatibû pêk anîn û di encam de du sivîlan jiyana xwe ji dest dabûn û yek ji wan zarok bû. Gundewarên bajarê Helebê jî ji bombebarankirinê bêbar nebûn. Li gor jêderne xwecihî ji gundewarên bajarê Helebê ragihandin ku balafirên şer hejmarek operasyonên leşkerî li ser bajarokê Hirêtan li gundewarên Bakurê Helebê û bajarokê Urimil Kubra li gundewarên Rojavayê Helebê pêk anîn ku di encam de du sivîl li bajarokê Hirêtan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek dî birîndar ketin. Di hevdemê wê yekê de şer û pevçûn di navbera çekdarên opozisyona Sûrî û rejîma Esed de li deverên başûrê Helebê hatin rûdan ku ew dever dikevin di bin kontrola rejîmê de û di encam de kuştî û birîndar ji her du aliyan ketibûn. Zêd Hesen, Ark.